Serbilindiyê ye. Li ser wê esasê îro panelê me panela seroketî ye, komxebata seroketî ye. Di bin çîroka çîroka min çîroka her kesî ye. Em ê dest pê bikin. Şehîd ronahiya rêya me ne. Perspektîvên Rêbertî. Hîna tê bîra min em li ber siya mizgeftê bûn. Min vegot û got, Kalo serê xwe vedigerand, digot, Kurê min, em weke darên ziwa ne, ma tu yê niha me şîn bikî? Ev yek dibe bîranîna min a yekem. Yên xetên Rêbertî yên ji bo me dane xuyakirin, pêwîst e ku em li kûrahiyê ku em di kûrahiyê de Rêbertiya xwe nas bikin, wî hîs bikin û ji bo azadiya Rêber Apo em çirûska azadiyê geş bikin. Ji ber wê jî bendên ku em ê derbarê wê de nîqaş bikin an jî nîqaşên ku em ê pêş bixin wekî yekemîn çima Rêber Apo dibêje çîroka min çîroka her kesî ye. Her wiha çima azadî di zaroktiyê de dest pê dike û di heman demê de yê herî dawî zaroktiya Rêber Apo çawa jiyan çawa bû yan jî Rêber Apo zaroktiya xwe çawa derbas kir û erk û berpirsyariyên me wekî jinên ciwan bi taybet û jin bi tevahî li hember azadiya Rêber Apo bi fîzîkî ji girava Îmraliyê wê çi be? Li ser vê esasê em ê nîqaş kin. Zaten em jî em jî xwe ciwan dihesibînin yanî em jî ciwan in me pir pê nemînin. Panêla we hiro di hundir xwe de pir tiştên giranbiha dixewîne yanî jiyana seroketiyê dema werê nîqal ne nîqaşkirin dema tu behsa zaroketiya wî bikê tu behsa felsefeyê dikê tu behsa keseyetekî ne normal dikê. Em ê civakek xwedî felsefeyek giranbiha bin, dema gotinê seroketî bikin, bi rêya seroketî nikan giştî li hev hatine civandin. Di demên berê de dema em bibin li beriya vê bisin em bi 1000 salî, em weke gelê Kurd me nikarî gotinek bikirin lê ema dema seroketî derket hişt ku in em weke civakên Kurd bi taybet wek jin em niha li vê derê bisekirin û gotinê seroketiyê xwe bikin. Tê peyvekê herî giran e. Ji ber em dibên azadî bi zaroktî dest pê dike lê gerek em nirxandinekê li kêlek rewşa me niha zaroktî çawa jiyan dike. Zaroktî me behsa zarok yimkin di tewcîhetên hatine xwendin bêtir behsa jiyana seroketiyê a zarokî kir. Bi rastî demê însan bi taybet bi xwezayê re însanekî bi xwezayê re jiyan bike însanekî cuda derdikeve. Lê em em niha behsê zarokê me niha bikin. Çima ev zarokê me ji weteyên xwe dûr ketine wek zaroktî. Ji ber perwerde herî girîng e ji bo zarokê me em çawa perwerde bikin.